Elî Nimir, berpirsê Ofîsa Belgekirina Binpêkirinan li Tora Rojnamevanên Kurdên Sûrî ji Magdeburga Almanya li gel min e. Elî bi xêr hatî. Ji ber çi ev endamê we hatibû girtin û û çima heta niha girtiye? Sax be silav û rêz ji te re û kak Dirbixwîn û temaşevanê Rûdaw hemiya re. Bi mixabin heta em em wek we wek ê malbata wî em hemû nizan heta nû ji ber çi girtiye. Me me li derya xist û me li deriyê deriyê wek ku bêje paş da jî xist ê wek ku bêje sirî me li wa jî xist. û me biriya kesên dost û hevalê di rêveberiya xweser de jî me biriya wa jî me me hewl kir. Em nizan yanî em bêjwa teyb bêjin me em bizanin cî û kî derê em bizanin eqeşî cî û kî deriye û em ji ber em bikanin parêzer jê bigirin em mihamîgî jê bigirin. Yanî wextê em negirin jî hûn bêjin me hûn newêjin me bêjin malbata we. Yanî em ke tore em hevalê wî dostê wî em em hûn newêjin me jî mana ji heqê wî ê tebîî ye ê malbata wî jê re parêzer bikirin mihamî bikirin heta bizanin kî de bes ev mehek sax ev îro bî mehek û rojek mehek û rojek ez bêjim dema demek baş e Go go bizanin we go go ew bizan we ji ber çi girtî û hîn bêj me re bêjin we ji ber çi girtî heta na hîn ji me re nabêjin ya hîn ji malbata we re nabêjin. Ke tu kes nizane li cî û li kî deriye. Çi ştixaliyê hati gotin ştixaliyê wekî dibêje no me hewl dane bi riyê Riyê ne rast ra, rastî xweş e. Heta em bizan cî û kî deriye. Baş e, li cem rêveberiyê ye kak Elî. Yanî hûn piştrast in ku li cem rêveberiyê xwe ser girtiye. A, a, cem rêveberiyê. Aha. Em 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 ekidînin cem rêveberiyê. Aha. Lê hûn em vê em vê bersivê zanin. Hûn ema hûn nizanin ji bo çi hatiye girtin. Em nizanin ji bo çi hatiye girtin û em nizanin ciyê we li kî derê ye. Yanî em em me zanî ino ino birin vê derê bes we ji vê derê darê we we bi ye kî dera dîtir em êdî nizanin. Em yanî em heta yanî me nivîsana dawî ra me ji wa kir ino bes bêjin me cî û kî derê Em bizanin em dilê me ew bi rehet bi ne dî em bitirsin û ew bi. Em bizanin kî deriye û em jê re parêzer bigirin, em muhamî bigirin. Em hîn qebîl neke em muhamî bigirin, malbata wî em ê wisa bigirin, em malbata wî jê re muhamî bigirin. Bi ti awayî li gel malbatê kesek neketiye pêwendiyê, telefonek be, nameyek be, mesajek be. Bi ti awayî di navbera wî û malbatê de ti pêwendî çênebûye? Na na na. Tu bî tu nehiştine û ne telefon, ne ştixalî, ne wek gotê nivîstek, kaxezek kiçok, rîsalek ew tiştek negiyayî malbata wî. Malbata em û malbata wî mehek û roj sax em mane li benda vê ne. Em em ama tişt em li wek gotî emelek wisa piçûk em em bizan wan em bizanin em ê pişt re çi kene. Çi dibêjin? Yanî ji dema ku malbat diçe serî li wan daîreyên ber daîreyên emnî ne, ê asayîşê ne, ê rêveberiyê ne. Çi dibêjin? Dibêjin li cem me ye. Yanî rêveberî îtîraf dike ku li cem rêveberî ye. Na, na. A îtîraf nake. Rêve, na, îtîraf nake. Yani ev a a em mîn ew ino wextê we heyvik sax birî we wek bêje erebî we tehqîq pêr vekirî bi heyvek sax hûn karin bigîn tişta hûn bixwazin wextê hûn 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 bînin ewî xeletî kirî hûn bêjin ji me û ew yani endamê Goran endamê komîteyê me çend salayî komîteya rêveberiya me û û di konferansê dawî de ez û ew komîteya hilbijaretanê konferans bûn. Yanî hinek ji wan tê dibêjin tayb ne nivîskar e. Ê ne nivîskar rast e em zanin ne nivîskar e. Bes îdarî ye. Bes eywa tê de kar dike Goran rojekî nesekinî ji karê toriyê. Da ji komîtekî çûyî yekî, ji komîtekî çûyî yekî. Ew ew ji me re nabêj. Yani wextê em ji wan dibêjin, me çend cara pirs ji wan kir. Tabi ji me re bêjin ji esayîş li îdaratê we yê xas ê wek bêje istixbarat ew. Na na kes ji wan ji me negot. Belê. Gelekî spas Elî Nimir, berpirsê Ofîsa Belgekirina Binpêkirinan li Tora Rojnamevanên Kurdên Sûriyê ji Almanyayê ji bajarê Magdeburg.